îro dikeve roja di duan de ku çekdarên Sûriya Demokratî ya ku bêhteriya çekdarên wê ji peyedê ne dest bi operasyona rizgarkirina bajarê Reqqayê yê ku dibin kontrola rêxistina Daişê ya terorist de kiriye. Li gor ku zanyariyên bi dest arkê ketine ku tanha sihû pênc çekdarên Sûriya Demokratî ku bêhteriya wan çekdarên peyedê ne di encama êrişekî xwekujî ji aliyê rêxistina Daişê ve li gundê Elşiyê hatine kuştin. û 22 çekdarên rêxistina Daişê jî di encama operasyoneke esmanî ji aliyê balafirên hevpeymana navdewletî ve di nava bajarê Reqqayê de hatibû encamdan hatine kuştin. Ji aliyê xwe ve Stephen Warren berdevkê hêzên hevpeymaniya navdewletî û erebî ragihand ku ji 3000 ta 5000 çekdarên Daişê di bajarê Reqqayê de hene û dibêje ku hevpeymana navdewletî wê biriya balafiran ve armanca Daişê bikin û serbar dike ku eger çekdarên Sûriya Demokratî ya ku bêhteriya çekdarên wê ji peyedê ne Reqqayê rizgar bikin, di wî demî de ew dikarin bêjin ku destpêka nemana rêxistina Daişê ye. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Lavrov ragihand ku Rûsya jî amade ye hemahengiyê li gel hêzên hevpeymana navdewletî bike di armanckirina Reqqayê de. Hêjayê gotinê ku çekdarên peyedê ji dema ku haziriyê xwe dikin ji bo rizgarkirina bajarê Reqqayê ji rêxistina Daişê, peyedê dest bi girtina ciwanan kiriye ji bo tevlîkirina wan ji bo leşkeriya neçar ku ji berî çend rojan demijmêr çarê sibehî bi ser sê gundê gundewarên bajarê Amûdê herwiha 4 gundên devera koçerata ya bi ser bajarê Dêrikê ve girtin. ku ciwanan tevlî leşkeriya neçar bikin û li gor ku jê derne taybet ji arkê re ragihandîn ku peyedê ciwanan digre dibin diruşma leşkeriya neçar de lêbelê wan tevlî çekdarên Sûriyaya Demokratî dike ta ku wan tevlî operasyona rizgarkirina Reqqayê bikin. Hêjayê gotinê ku bajarê Reqqayê weku bingeha serekî ya rêxistina Daişê tên naskirin û nişteciyên wê hemî erebin ji ber ku Reqa bixwe bajarekî erebî ye û ne di nexşeya Kurdistana Sûriyê de ye. Zêd Hesen, Ark.